Trump linetevin yekirtide got. İran dewleta herî mezina cîhanê ya piştgirîya terorîzmê ye. û divê ket çêkin navokî nebin xwedî. Di axaftina swê ya li çivata giştî ya netevin yekirtide. Serokê dewletin yekbûyî yên Amerîkayê Îran, vekî dewleta herî mezina cîhanê ya piştgirîya terorîzmê bînav kir û got ku divê ev velat ket çêkin navokî nebe swedî. Roja sêşemê, 23 septembrê, Donald Trump çêkin navokî vekî gefa herî mezin alî ser mirovahiyê bînav kir û got, helvestamîn pir hesane. Divê destur neyê dayîn ku dewleta herî mezin cîhanê ya piştgirîya terorîzmê çêka herî şeter nakebe. Vî got ku demek Kurd piştî destpekirîna xuliyê min vekî serok. Wî dî nameyek de ji rêberê Komara İslamî re pêşniyarek çomert. Kir ku bernameya navokî Îranê bi dawî bike li hember hevkariya tevahî. Serokê Amerîkayê zêde kir ku bersîva Îranê li şûna vê ev bû ku gefe li çîranên xwe û berjewendiyên Amerîkî bixwe ku ev yek berdevam dike. Di axaftina Swêde, vî behsa şerê 12 rojiyê di navbera Îran û İsraîlê de kir û got ku nîha tu fermandarên leşkerî yên Îranê sak nînin. In my first term, I've made containing these threats a top priority, starting with the nation of Iran. My position is very simple. The world's number one sponsor of terror can never be allowed to possess the most dangerous weapon. That's why shortly after taking office, I sent the so-called Supreme Leader a letter making a generous offer. I extended a pledge of full cooperation in exchange for a suspension of Iran's nuclear program. The regime's answer was to continue their constant threats to their neighbors and U.S. interests throughout the region and some great countries that are right nearby. Today, many of Iran's former military commanders, in fact, I can say almost all of them, are no longer with us.